jiyanek azad bijîn mal û can dikin xelat. Bo jiyanek azad bijîn mal û can dikin xelat. Şoreş û serhildane li her çar aliyên welat. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş ku dan hêja îro 19 Kanûnê 2023 Sêşeme li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyên nîvro pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Heqî Armanc Radyoya me re pêngava ji Ocalan re azadî nirxand. Yurgun Kilut got divê saziyên navnetewî Ocalan destek bikin. Jinên Kurd û dostên wan 23 Kanûnê wê li Parîsê hesabê komkujiyan bipirsin. HPG nasnameya şehîdek xwe eşkere kir Gerîla TV dîmenên çalakiyê parve kir. Encamên hilbijartina Iraqê saet li heftan diyar dibin. Bergudan nêja dubare roj baş were parêzerên Rêber Abdullah Öcalan ji bo hevdîtinê carek din serlêdan kirin. Parêzerên Buroya Hiqûqa Sed Salê ji bo hevdîtina bi miwekîlê xwe Rêber Abdullah Öcalan û girtiyên din re careke din serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan ji parêzeran Raziye Öztürk, Rêzan Sarica, Faîk Ozgurerol û Mazlûm Dînç ji bo biçin Îmrali û bi miwekîlê xwe Rêber Abdullah Öcalan re hevdîtinê çêkin, serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Di heman demê de parêzeran ji bo hevdîtina bi girtiyên din ên li Îmrali Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş jî serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan. Fermandarê HPG Heqî Armanc got fêmkirina Rêber Apo riya serkeftinê vedike. Ji fermandarên Biryargeha Navenda Hêzên Parastina Gel Heqî Armanc bû mêvanê Radyoya me Dengê Gel û bersiv da pirsên rojnamevan Kawa Tolhildan. Heqî Armanc bi berfirehî pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî nirxand. Got fêmkirina Rêber Apo û birdoziya wî riya serkeftinê vedike. Tiştek wisa di dîrokê de nehatiye dîtin. Ê niha li hember vê tevî hin serî de Rêber Apo di nava berxwedaniyekî de ye. Serî li hember vê zulmê, vê tecrîd û bêheqmiyê ku li hember Rêber Apo dimeşin serî netewand. Tim seknek berxwedêr nîşan da û ev sekna Rêber Apo a di Îmralê îro tevayê Kurdistanê gelê Kurd li hember vê tecrîdê tekoşîn dikin. Serî de we jî bas Kir pêngava wek ku wek kampanyayekî dest pê kir ji aliyê dostê gelê Kurd biyanî ve dest pê kir di dihê cotmehê de dest pê kir û her çû wisa teweyê Kurdistanê gelê Kurd beşdar bû û her diçê ferih dibe. Herî dawî jî ji xwe hevalên me yê girtîgeha ji wê rojê heya niha hê zêdetir îder li hine hemî welatê yê cîhanê pêş ket. Yanî fikrê Rêber Apo ê modernîte a demokratîk ku serokatî hat xwendin, hat fehmkirin, ew qas piştgirî hat. Bo xwe jî wek tenê ne ji bo gelê Kurd. Ev fikrê Rêber Apo, fikrekî di pêşengiya Rêber Apo de pêş ket, Kurdistanê û herêma Rojhilata Navîn feydeyekî pir mezin çêkê û li ser wî esasî di nava tekoşînê de cî digirin. Û herî dawî ji xwe em van pirtûkê Rêber Apo, Niha li dikarî bû hê zûtir. Yanî gelek nirxandinê Rêber Apo hene hê berê de jî û di van salê dawî de jî ku wek para namê ê Rêber Apo çiqas zû bihatane parvekirin, bi zimanê biyanî bihatane tercûmekirin û wisa ew pêş ketane bidane hatibane fehm. Gerîlaya Azadiya Kurdistanê jî hemû kadroyê tevgera me niha şûnde Hê zêdetir em çawa dikarin vê xurt pêş xin? Yani hem fam kirin ji xwe serokatî hat fam kirin pratîka wê jê bibe. Kêm fam kirina serokatî yanî Rêber Apo kêm pratîk meşandin e. Em wisa digirin dest û. Jurgen Klopp got divê Parlamena Ewropa. Komîsyona Ewropa û Neteweyên Yekbûyî piştgiriyê bidin daxwaza azadî ji Abdullah Ocalan re. Ji bo kampanyaya navneteweyî bi navê Ji Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî ku dehê cotmehê hate destpêkirin piştgirî berdewam dikin. Endamê Koma Çep yê Ewropa û endamê berê yê Parlamena Ewropayê Jorgen Klot bi gotina Tecrîda li ser Abdullah Ocalan nayê qebûlkirin piştgirî bi kampanyayê kir. Siyasetmedarê Alman Klot got, Divê şert û mercên ku Ocalan di nav de ye bê guhertin. Xisûseke din jî girîng e ku mirov pêvajoya aştiyê ya ku Ocalan di nav de ye teşwîq bike û piştgiriyê bidê. Ocalan sala 2013 ji bo polîtîkaya berxwedana çekdarî derbasî çareseriya siyasî bû û bi vî rengî nîşanî me da ku bi rastî jî alîgirê pêvajoya aştiyê ye. Lewma ez bawer dikim ku divê Parlamentoya Ewropa, Neteweyên Yekbûyî û Konseya Ewropa, siyasetmedar û saziyên navneteweyî piştgiriyê bidin Ocalan. Ez difikirim ku ji bo şerê li hemberî Kurdan bi dawî bibe û pêvajoya aştiyê pêk were ev yek girîng e. Endamê berê yê Parlamena Ewropa Claude helwesta Ewropa ya li hember êrîşên dewleta Tirk ên li ser Rojava jî nirxandin. Got, Êrîşên li ser Rojava binpêkirina hiqûqa navneteweyî ye. Eşkere ye ku êrîşên li ser binesaziya sivîl û sivîlan li dijî nirxên hiqûqî yên heyî ne. Eger em gilî û gazinan dikin ku Rûsya di şerê Ukraynayê de sûcê şer dike, wê demê divê em heman fikaran têkildarî Tirkiyeyê jî bînin ziman ku li Rojava li hemberî mirovên li wê derê bi taybetî li dijî Kurdan heman sûcên şer dike. Divê Tirkiye bê rexnekirin ku ji bo hurmetê nîşanî hiqûqa navnetewî bide û zext lê bê kirin ku êrîşkariya li ser Rojava jî bisekinîne. Kudanêja HPG Gerîla TV dîmenên çalakiyek li Girê Amediyê weşand. Dîmenê çalakiya 12 Cotmeha 2023 li Girê Amediyê yê li Herêmên Parastina Medya di Gerîla TV de hate parvekirin. Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG heman rojê daxuyanî dabû gotibû di 12 Cotmehê de Bi şev saet li 00:25 an bi sekvaniyê li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Amedî hat xistin û di encam de dagirkerek hate cezakirin. HPG nasameya şehîdek xwe eşkere kir nasameya Jiyan Şahîn. Gerîlaya Yêja Starê Jiyan Şahîn heştê mijdara 2013 şehîd ket. Navenda Ragihandina HPG'ê derbarê nasameya Şehîd Jiyan de ev daxuyanî da. Gerîlaya Yêja Starê Jiyan Welat heştê mijdara 2013 dema diçû ser erka xwe di encama qezayê de şehîd bû. HPG di serî de malbata Şehîd Jiyan ji gelê Kurd ê welatparêz re sersaxî xwest û nasname wiha eşkere kir. Jiyan Şahîn bi nasnav Jiyan Welat li Amedê ji dayik bû, navê dayikê Remziye navê bav Ehmed. Heştê Mijdara 2013 li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Derbarê jiyan û têkoşîna Şehîd Jiyan de HPG'ê wiha got, Gerîla Jiyan li navçeya Amed Farqînê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. 2009 an biryar da tev li nava refên gerîla bibe û li ser vê esasî ji Amedê tev li nava gerîla bû. Demekê li Amedê gerîlatî kir paşê derbasî Herêmên Parastina Medya bû li akademiyê perwerde Perwerdeya pêşî dît. Yek ji xeyalên herî mezin ên gerîla Jiyan ew bû ku di şerê dîrokî yê li hember dewleta Tirk de cih bigire. Ji bo vê xwe di her warî de amade kir. Di perwerdeyên bîrdozî û leşkerî bû gerîlayeke profesyonel, bi ruhê xwe yê fedayî bû milîtaneke pêşeng, bi sekna xwe ya jiyanê û pratîkê heqê vê misyonê da. Gerîla Jiyan, hevrêya me Jiyan, heştê Mijdara 2013 li Herêmên Parastina Medya di encama qezayekê de şehîd bû. Şehadeta wê pir zû bû û ji bo me qebûlkirina şehadeta wê zehmet bû. Em soz didin ku bibin layiqê bîranîn û jiyana wê ya bi wate. Navê min ê malê Jiyan Şahîn, navê min ê nav rêxistinê de jî Jiyan Welat. Sala 2009 22 doyê tebaxê tevlî bûm. Hanê hîn bêtir armancê tevlîbûna min çi bû? Zextê ku dihatin çêkirin hanê ji wan zexta re dema ku min hersekî mezin di hundirê xwe de dida mezinkirin hanê ji bo wan bûna bersiv ser wî esasê tevlîbûna min a rêxistinê hat çêkirin. Fikrandinekî min ê hîn bêtir ser surecê de dihat çêkirin. Girtîbûna serokatî Yûnermên ku ser hereketa me dihatin çêkirin, hîn bêtir ji bûnê wan bûna bersiv, hîn bêtir di aliyê kesayeta xwe pêşxistin û gorî wî jî xwe amadekirin. Hanê çiqasî tu xwe aliyê kesayeta pêş bixî tu hewqasî dikarî hîn bêtir ji. Ji vê rêxistinê re kar bikî. Perwerdê ne em perwerda xwe dibînin. Perwerda me ber bi dawiyê ve diçe. Vê perwerda ku me dîtiye hanê hîn bêtir bi xwestekê pratîkkirina wî. Jinên Botanê gotin Ocalan ji bo jinan têkoşiya û divê jin jî Ocalan azad bikin. Jin û dayikên Botanê diyar kirin ku şikandina tecrîdê peywira jinan e, divê jin bi şev û roj qet nesekinin û Ocalan ji bo azadiya jinan têkoşiya û divê jin jî ji bo wî têbikoşin. Roportaja Zeynep Turgut. Me divê yekîtî çêbibe, me divê wekhevî çêbibe. Pirsyara zîndana bike, pirsyara girtiya bike te. Me serketin divê, me divê ev tecrîdî her ser Apo rabe. Me gelek divê, derdê me ev e. Ew derkevitin em hemî serketîne. Tecrîd rabitin, esaletê çi bi hemî wek hevit bû çêbitin, kuştin û girtin û ew ê rabij dinyayê, silaetek heve dinyayê, xweşiyek heve dinyayê. Serokê me Xwedê Teala gela aqil we dayî û gela zanaya û zanabûnê dikit û pêşberî dewleta Tirka wê re bû serê xwe natewînit û serê xwe netewandiya û ji wê re heta emraniya silav û silavên wî bû xebs û zîndana bû yê çil û çiya û bo xwedî gelek rabine ser xwe û karê bikin û bo serokê û serokê hinda xwe bo tewandî lazim e ew jî bi xwedan derbikevin û destê xwe bidine êk. Û serokê xwe derbikevin û xwedan lê derbikevin û derbixin. Leh nesekinên îcar ne şev ne roj jin wê azad kirî. Ev heqê de heq û hiqê de jina lazim e rab jin rabine ser xwe û çi xebata bo bikin û nesekinin. Ta serokê me azad nebe em ê bindest bî û em ne ti tiştî û gelek em hemî jî rabî ser piya taybetî jin. Û em destê yekdû bigirî heta azad bibe û em pêşberî veqose ne. Gelek em he her jinkê, her zelamkê, her însankê, her însanên me kurda yanî taybetî kurd ser lingo ser lingo be heta govek bê avêtin. Liv û rêzê xwe ji bi tîmê va dayikên holê di va ewêdiyên her der rûniştî di va gîrevên her der rûniştî ez silavê xwe ji hemî re rê dikim û ez jî dayika girtîgê me û wê di gîreva de ne me navê di va gîreva de hemî bimirin. Me divê tecrîda ser Apo rabe da ev dayikên ev gêncên hûn di va heps û zêndiyana de ew jî qurtal bibin. Heta ev tecrîda ser Apo nerabe ew jî wê di va gîrava de me navê tarmê wa ser me de bê. Em dayikî dilê me dişewite û em rica dikî hindî bi tîmê va dayikên dilşewitî yên dan dilşewitî û yên Yê destê xwe dane ser wijdana xwe, bila destê xwe bidin yek û du, ew jî di qarşiyê vê êwdiyê de rabin ser xwe. Em wek dayikên xwe yên ve çend roje rûniştîn ji ber zarokê xwe rûniştî nobetê de em wek dayikê laçikspî silav dikî. Ew zarokê me di hefs û zindana de çi derfetê wan nîne ji bo serokatî bikevin çalakiyê. Rihê xwe didin ber rojiya mirinê. Em wa zaroka jî ji rêzdarî silav dikî, em çavê wan maçî dikî. Belê ku danhêja Belê ku danhêja di jinên Kurd di pêşengiya rêxistinên sazî û rêxistinên xwe de li Ewropa ji bo du salvegera wan de ji bo du komkujiyên Parîsê xwe amade dikin di nav amadekariyan de ne. 23 Kanûnê yekemîn salvegera duyemîn komkujiya Parîsê ye. Her wiha nehê Çile jî salvegera komkujiya yekemîn ya Parîsê ye. Jinên Kurd tu car ranewestiyan ji bo ku edalet û heqîqetê bi dest bixin û kiryaran bidin darizandin. Em têkoşîna jinan di vî warê de ji heval Sara Marşa bipirsin, endama Jineolojî. Heval Sara roj baş were. Roj baş. Em gelek spas dikin heval Sara we dema xwe veqetand. Ez dixwazim bi vê pirsê dest pê bikim heval Sara jinên Kurd careke din anha di nav amadekariyên de ne ku careke din hesab bipirsin û tu car dev ji vê hesabpirsînê bernadin. Anha ji bo jineolojî hûn jî wekî endameke jineolojî têkoşîna Sakîne Cansiz, Evîn Goyî û hevalên wê ji bo jinên Kurd û cîhanê di roja îro de hûn çawa dikarin binirxînin? Di serî de ez dixwazim hemû şehîdên Parîsê bi bir tînim. Jinên pêşeng, hevalên welatparêz ku li Parîsê hatîn şehîdxistin bi armanca astengkirina fikir û ramana Rêber Apo, ked û rêxistinbûn û felsefeya Tevgera Azadiya Kurdistanê û bi taybet jî pêşîgirtînya belavkirina tecrûbe û îradeya Tevgera Jinên Kurdistanê ye. Weke zanîsta jineolojî jî zanîsta me li ser vê esasî şîn bûye, li ser vê esasî wisa derket holê. Heval Sara Sakine Cansîz jîna em dikarin bêjin hucreya yekemîn yê Tevgera Azadiya Kurdistanê bû ji destpêkê de li hemberî hemû Zordestiya dijminê serê xwe rakir. Ev ê jî piştî vê berxwedanê bûye rêyekê vekirî ji bo tevgereke gelekî mezin ku di roja me îro de hem li her parçê Kurdistanê bi bandor e ama di heman demê de jî di tevahî Rojhilata Navîn û li tevahî cîhanê jî taybet li Ewropa jî mirov dikare zelal bibîne ku zanîst û tecrûbeya Tevgera Jinên Kurdistanê bûye ronî kirîna têkoşîna gelek jinan. Bêguman ev ê dema ku her du katilkirin jî li Parîsê pêk hatîn wisa gel rabûye ser piyan, jin jî taybet par me dîtiye Jin û ciwan bi taybet jî helwesta xwe wisa zelal gotine, gotine em vê komkujî em ya yekemîn qebûl nakin, em heqîqet û edalet dixwazin a di heman demê de jî yê komkujiya duyemîn em baş dizanîn kî di paş vê de ye, em vê jî qebûl nakin. Jinên cîhanê jî amade bûne, jinên femînîst li vir bûn û bi eynî deng Li hemberî planên qerej, siyasiya qerej yê kujeran û dewletên ku di pişta wan de ne, wisa helwesta xwe diyar kirine. Belê. Heval Sara, bi salan e ew çalakî berdewam dikin, bêguman ji bo ya sala par jî komkujiya sala par jî çalakî berdewam dikin. Anha ji bo gihîştina edalet û heqîqetê di van dozên di van dozan de, di van komkujiyan de Çi dikeve ser van jinan hem jinên Kurd hem jinên cîhanê û ji bo vê çalakiyên îsal ew ê çawa derbas bibin banga we çi ye? Bû deh sal ku em dibêjin eger komkujiya yekemîn yê Parîsê nayê ronîkirin ev rê vedike ku komkujiyên din pêş bixin. Mixabin Komkujiya duyemîn par pêk hat. Ji ber vê wisa êdî wisa kes bi çavên xwe dîtine ku bê adalet ev tê wate ku rêya faşîzm her wisa pêş dikeve. Ji ber vê yekê em hîn di îsrar de ne ku ev ê sîrê dewleta ku Fransa nexwazîn wisa belgeyên ku lazim e ji bo dadgeh were kirin. Ji bo komkujiya yekemîn yê Parîsê em ê hîn dî vê îsrar de ne wisa kesên em dikarin bêjin di rewşenbîr, parlamenter, yê siyasetmedar, yê çalakvan, taybet jîn jî di vê karê de cihê xwe digirin. Di heman demê de ji bo ku komkujiya duyemîn Weke tenê wisa weke em dikarin bêjin însanekî ku bi serê xwe hatiye vê komkujî pêk kiriye wisa em baş dizanin ku wisa nîne ama sîstema dadgeh dixwaze ev jî weke komkujiya yekemîn bi rengekî wisa kurnaz vê bide kabûlkirin ji ber vê hem jî ji bo ku weke êrîşekê yê terorîst ji bo ku lêpirsînekê rast were kirin têkoşîn tê meşandin û. Jin ji sîndîkat, ji partiyan, ji komên femînîst hem jî jî em dikarin bêjin yê rêxistinên cûr bi cûr di vê karê de ne. Ji bo herî destpêkê jî ji bo ku ger rabe ser piyan. Ev jî girîng e ji ber ku saziyên dewlet bê ku helwesta gel dext bide wan ji bo ku ev ê were wisa heqîqet û ronîkirin were peşxistin tiştek wisa nabe ji ber vê rola gel di van deman de gelekî gelekî girîng e. Baş e. Gelek spas dikim heval Sara Marşa endama jineolojî. Xebat xweş were dem baş. Sağ be. Parîs di taritiyê de ye, edalet li ku derê ye? TJK ji bo çalakiyên 23 Kanûnê banga tevlîbûnê kir. Doh ev nûçeya doh em dixwazin dubare bikin. Tevgira Jinên Kurd a li Ewropa TJK bi boneya salvegera duyemîn ya Komkujiya Parîsê daxuyanî weşand. û banga beşdariyê li her kesî kir. TCK'yê got, Ji hevrêyên destpêkê yên Rêberê me, ji damezrînerên PKK'ê, ji pêşengên Tevgera Jinê ya Kurd Sara, Sakîne Cansiz, wergira têkoşîna gelekî înkarkirî rûyê cîhanê yê vî gelî Rojbîn, Fîdan Dogan û mîlîtana tevgereke ku timî ciwan maye Ronahî, Leyla Şaylemez beriya 11 salan hatin qetilkirin. Hîn hêrsa me teze bû, soza me ya hesabpirsînê hebû, beriya bi salekê jî dîsa li Parîsê ji pêşengên Tevgera Jinên Kurd Evîn Goyî, Emîne Kaya, hunermend Mîr Perwer, Mehmet Şîrîn Aydin û welatparêzê me yê hêja Abdurrahman Kizil li Parîsê hatin qetilkirin. TJK'yê her du komkujiyên Parîsê dem, dîrok û awayê wê bi bîr xistin û destnîşan kir ku ew bi berdewama komployeke dîrokê re rû bi rû ne û wiha domand, Di komkujiya yekemîn ya Parîsê de raya giştî ya Kurd hemû delîl pêşkêşî dadgeriya Fransayê kirin, nîşan da ku komkujî bi organîzeya MÎT'ê hatiye kirin û kiryar jî dewleta Tirk bi xwe ye. Ya ku diket ser dewleta Fransayê ew bû ku li gorî nirxên xwe helwestê nîşan bide, rastiyan bi raya giştî re eşkere bike, dewleta Tirk darizîne. Li şûna ku vê yekê bike, bi gotina sira dewletê ye, Deh sal in daxwaza edaletê ya gelê Kurd ji nedîtî ve tê û bû sedema rûdana komkujiyeke nû. TJK'ê bi bîr xist ku di salvegera yekemîn a qetilkirina Evîn Goyî, Mîr Perwer û Abdurrahman Kizil de heman helwest tê nîşandan û got, Dosyaya komkujiyê nexist ber çarçova kuştina siyasî wekî êrîşeke şexsî ya Fransiyekî nexweş û nijadperest nîşan da. Bi gotina sira dewletê ye tişta ku tê nixumandin têkiliyên berjewendiyan ên navbera dewletan de ne. Lewma divê dewlet û dadgeriya Fransayê tavilê perdeya sira dewletê ya li ser komkujiya destpêkê ya Parîsê rake û dosyaya komkujiya Parîsê ya duyemîn jî wekî kuştineke siyasî pênase bike û radestî dozgeriya antîterorê bike. TJK'ê destnîşan kir ku ev 11 sal in ew li qadan in û di salvegera yekemîn a şehadeta her sê şoreşger, hunermend û welatparêzê Kurd de ew ê bi heman biryardariyê li qadan bin. Got, Di 23 Kanûnê de di serî de li Parîsê em ê li her welatê Ewropayê ku em lê birêxistin in bi pêşengiya TJK'ê bi dirûşma Ji sala 2013 heta 2024 an Parîs tarî ye, edalet li ku ye? Çalakiyên bîranînê û hesabpirsînê li dar bixin. Berdêla xwe çi dibe bila bibe em ê nîşan bidin ku dewleta Tirk wê ji siyaseta qirkirinê nikaribe encamê bi dest bixe. Jin û gelê Kurd wê ji sekna xwe tu carî tawîzê nedin. Hat gotin, tolhildana me wê şoreşa jinê be û banga tevlîbûna çalakiyan hat kirin. Çalakiya li paytexta Fransa Parîsê roja 23 Kanûnê saet li yazan li Gare du Nord pêk tê. Li Marsîlya jî saet li sêzan li Canebière. Heman rojê li gelek navendên din ên welatên Almanya, Belçîka, Hollanda, Swîsre, Awusturya çalakî pêk tên. Bergudanê ji her wiha ji bo tevlêbûna meşê îro serdana esnaf û malbatan hat kirin li Parîsê endamên Meclîsa Gel a Dransî û Tevçanda Parîsê ku hunermend Farqîn û Nwarîn jî di nav de bûn, li banliyoya Dransî ya Parîsê serdana esnaf û malbatan kirin û belavokên ku amade kiribûn jî belav kirin. Girtiyan bang li saziyên sivîl kirin, gotin li hemberî tecrîdê bêdeng nemînin. Çalakiya greva birçîbûnê li girtîgehan 23 rojên xwe tijî kirin. Girtiyên ji doza PKK û PAŞK'ê çalakiya xwe ya dorveger û bi biryardarî didomînin. Jinên li girtîgeha Amedê nameyek ji saziyên sivîl re şandin. Şeş girtiyên jin Şîlan Yilmaz, Gulî Daşçî, Gulan Elma, Melek Evren, Selma Yilmaz, Perîhan Karaman û Fîlîz Işiq di nameya xwe de bi bîr xistin ku 33 meh in tu agahî ji Rêber Apo tune ye. Bi heman daxwazê serî di serî de li Wan, Amed û Şirnex li gelek bajaran nobeta azadiyê hatiye destpêkirin berdewam dike. Nameya jinan wiha didome, Birêz Abdullah Ocalan di navbera 2013 2015 de projeyên xwe yên çareseriyê pêşniyar kirin. Pêvajoya çareseriya demokratîk ewqas bi qîmet û girîng bû ku diviyabû nebe qurbana nakokî û şerê desthilatdariyê yê navxweyî. Lê mixabin ev pêvajo piştre bi dawî bû û dîsa rê li ber pêvajoyeke bi xwîn û şer vekir. Tecrîda li Îmraliyê êdî li hemû welêt û civakê belav bûye, ne bi tenê Birêz Ocalan, civak jî di bin vê tecrîda mutleq de tê hiştin. Her wiha demokrasî, aştî, hiqûqa vî welatî jî di bin tecrîdê de ye. Di nameyê de hat bibîrxistin ku Rêber Apo her tim alîgirê aştiyê ye û hê jî vê berxwedanê bi israr didomîne. Ji ber vê yekê bi greva birçîbûnê re ku îro li hemû girtîgehan dest pê kiriye, Em ketin pêvajoyeke nû. Name bi vê bangê didome, Çareseriya pirsgirêka Kurd bi azadiya Birêz Abdullah Ocalan ve girêdayî ye. Em hêvî dikin ku hûn jî wekî rêxistinên civakî yên sivîl bi hemû erk û berpirsyariyên xwe beşdarî vê pêvajoya dîrokî bibin û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bi awayekî aktîf cih bigirin. Komîsyona Hilbijartinê ya Iraqê got tevlîbûna hilbijartinê 41% bû. Komîsyona Bilind a Hilbijartinan Iraqê ragihand ku di hilbijartinên do li tevahiya Iraqê de rêjeya tevlîbûna welatiyan di hilbijartina encûmenên parêzgehên Iraqê de 41% bû. Ajansa Rojnewsê jî ragihand ku li Nînowayê PDK li Kerkûkê YNK bûne partiya yekemîn û got, Serkeftina Kurdan a li Kerkûkê li xweşa eniya Turkmenan neçû. Erşed Salihê Turkmen daxuyanî da û Komîsyona Hilbijartinê rexne kir. Ajansê destnîşan kir ku YNK li Kerkûkê şeş ji şeş heya heft kursiyan bi dest bixe, PDK yek nifşê nû jî kursiyekî ew ê bi dest bixe. Rojnewsê encamên ne fermî yên li Kerkûk, Diyala, Nînowa û Selahedînê wiha ragihandin. Li Kerkûkê YNK 44256, PDK 13912, Newey Nûê jî 7638 deng. Diyale YNK 23906, PDK 5450, Siyade 700 û Teqedûm 500. Selahedînê YNK 13713, PDK 1521 û Şiyûyî 870, Nînowa jî PDK 53549 û YNK 6053 deng. Li Colemêrgê ji bo sê cihan 4799 hilbijêr hatine veguhêstin. Koordînasyona Hilbijartinê ya dem Partî ya Colemêrgê tespît kir ku li Şemzînan, Çelê û bajarokê Bajergê, Yên ku di hilbijartina dawî de bûbûn yekem 4799 hilbijêr hatine veguhêstin. Endamê Komîsyona Hilbijartinê yê dem Partî Kadîr Şahîn got, Kiryarên qirêj ên AKP'ê her dem hene. Di hilbijartina 2019 de jî serî li riyên qirêj dan lê serneketin. Ji bo hilbijartinên herêmî yên li pêşiya me jî AKP serî li heman riyên qirêj dide. Şahîn da zanîn ku li taxa navendî ya girêdayê bajêr 55% hilbijêrên hatine qeydkirin li navçeyê Rûnanên. Li gorî daneyên fermî ji dehê cotmeyê heya niha li Çelê û Şemzînanê veguhestina hilbijêran tê kirin. Li Çelê 2029, li Şemzînanê 2100, li Bajêrgeyê jî 670 hilbijêr hatine veguhêstin. Şahîn got em ê her yek hilbijêrê ku cihê wan hatiye veguhêstin yek bi yek tespît bikin û bikaranîna wan dengan asteng bikin. Em destûrê nadin ku bi hîleyan qirêj îradeya gelê xwe Gelê me desteser bikin divê welatiyên Çelê û Şemzînanê jî bi hişyarî tev bigerin. Divê gelê me jî li bajar û dengê xwe xwedî derkeve. Serokên şaredariyên bi dengên veguhestî têne hilbijartin, îradeya gelê me temsîl nakin. Meclîsa Jin a Jinan ya dem Partî li ber zindana Sincan e ku doza Kobanê lê tê dîtin daxuyanî da. Îro di doza dozê de siyasetvan Figen Yüksek da parastina parastinê dike. Bi vê wesîleyê li ber deriyê zindanê Berdevka Meclîsa Jinan ya dem Partî Halîde Turkoğlu got em ê ji bo heqîqetê têkoşînê mezin bikin. Halîde bi berdewamî behsa piştevaniya jinan kir û got ji bo mezinkirina piştevaniyê em ê jî tevli dozê bibin, em dizanin wê Figen Yüksek da dîsa daraza desthilatdariya mêr. Darizîne. Ji ber wê em ê jî bi heqîqetê têkoşînê mezin bikin. Berdevka Meclîsa Jinan ya dem Partî komkujiya Mereşê, komkujiya 19 Kanûnê ya li zindanên bi bîr xist û got têkoşîna me nîşan dide ku li dijî van komkujiyan doza me çiqasî mafdar e. Ji ber ku niha di doza Kompasê ya Kobanê de hevalên me yên ku sûcên mirovahiyê teşhîr kirine tên darizandin. Ji ber wê têkoşîna me jî li dijî van sûcan dewam dike. Halîde diyar kir ku kesên Kobanê parastin sûc nekirine, ji ber parastina wan parastina mirovahiyê û parastina gelan bû. Berdevka Meclîsa Jinan a dem Partî Halîde Turkoglû got têkoşîna Fîgen Yuksekdağ û hemû jinên girtî ji bo me hêzeke mezin e. Wan li hember rejîma tecrîdê serî netewandiye, em ê jî serî netewînin. Qeyûm Şaredariya Stewrê jî leşker û polîs wekî hilbijêr qeyd kirine. Li navçeya Stewra Mêrdînê jî xebatên partiyan ên berî hilbijartina xwecihê yê 31 Adara 2024 an didomin. Lê li Stewra Mêrdînê xebatên AKP'ê yên veguhestina dengdêran berdewam dikin. Hefteyên borî derketibû holê ku li navçeyê ji bo hilbijartinê navê 600 polîs û leşkeran hatiye tomarkirin. Hat diyarkirin ku hejmara leşker û polîsan wekî dengdêr li navçeyê hatine tomarkirin gihîştiye 700î. Hat destnîşankirin ku ev leşker û polîs navnîşana li ser cihekî wekî mêvanxane hatine qeydkirin. Li gel vê qeyûm û qeymeqamê navçeyê Fatîh Çevîk jî di demên dawî de ji bo hilbijartinê serdana dikandaran dike û civînan li dar dixe. Li gorî agahiyên hatin bidestxistin qeyûm serdana dikandaran jî dike. Hin dikandaran pirsgirêkên derbarê rê û binesaziyê de anîne zimên. Dikandaran diyar kir ku rê nehatine çêkirin û qanalîzasyon jî tune ye û li navçeyê xizmet nayê kirin. Li ser giriyê dikandaran qeyûm derbarê hilbijartina bê de ji dikandaran re gotiye eger AK Partî şaredariyê bi dest nexe wê xizmet neyê kirin. Divê AK Partî di hilbijartinê de bi ser bikeve. Ez ji bo hilbijartinê hatime vir. Serokomarê me ez bile sebeb neşandime vê derê. Hat ragihandin dikandaran jî bertek nîşan daye gotiye hûn ji bo siyasetê nikarin werin li vir. Her wiha qeyûm Fetih Çevîk bi keyayan re hevdîtin pêk aniye û gotiye divê em Stewrê teqez bi dest bixin û li gund kesek raya xwe nede dem Partî. Ji bo AKP'ê bixebitin û ev talîmata Serokomar e. Bergudanê ja di ser komkujiya Mereşê re 45 sal derbas bûn. Êş hê jî mîna roja ewil e. Serokê Komeleya Piştevanî û Çandê ya Erenler Muslum Îbîlî yek ji şahidên komkujiya Mereşê ye ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî. Diyar kir ku komkujî ji hêla dewleta kûr ve hat kirin. Muslum got, Mala me li taxa Yörük Selîm bû. Hingî ez 19 salî bûm. Beriya komkujiyê êrîşên li dijî sosyalîstan dan dest pê kirin. Hemû kuştin jî bi destê dewleta kûr û mitê ve dihatin kirin. Dema me cenaze dibirin mizgeftê kevir davêtin me û dirûşma Komunîst herin Moskova berz dikirin. Piştre bi kevir û darên êrîşî me kirin, cenaze li devê deriyê mizgeftê man, êrîşî cenazeyan kirin. Bi mudaxeleya leşkeran me cenaze anîn taxa Yörük Selîm. Di danê êvarî de ji mizgefta anonsên ku elewiyan dikin armanc dest pê kirin. Serê sibehê dora me girtin, êrîşî malan kirin û dest bi kuştinan kirin. Di êrîşa pêşî de heşt mirovên me hatin kuştin. Mirov digirtin û dikuştin. Gelek kes jî bi çekên lûle dirêj hatin kuştin. Danê êvarî sê endamên MHP'ê hatin kuştin. Çeka kesî elewî nebû. Faşistan hevalên xwe kuştin û provokasyoneke mezin kirin. Ev jî bi destê darbeya eskerî hat kirin. Postalên leşkerî bi ser Mereşê re derbas bûn, gotin elewiyan avêtin ser mizgeftan û piştre komkujî dan destpêkirin. Muslum Îbîlî got, Ji bo bîranîna komkujiyê me xwest 23 Kanûnê roja Şemiyê merasîmekê bikin, Walîtiya Mereşê destûr neda, lê em ê çalakiyan bikin. Ji bo paqijkirina vê qirêjiya reş divê em van bîranînan bi hev re bikin. Dewlet bi bahaneyên cuda bîranînan qedexe dike, lê ew nikarin êşên bi qedexekirinê veşêrin. Em hemû gelê Mereşê vedixwînin merasîma bîranînê. Belê yek ji salvegerên din jî operasyona komkujî ango vegera operasyona vegera li jiyanê ku 23 salên xwe tijî kirin û hê berpirsyariyek jî nehatiye cezakirin. Di ser serdagirtinên di bin navê operasyona vegera li jiyanê de hatin kirin de ku sîh girtî hatin qetilkirin 23 sal derbas bûn. Girtiyên li dijî girtîgehên Tîpa F derdiketin, çalakiya greva birçîbûnê ku 20 Cotmeha 2000 dabûn destpêkirin, di 19 Kanûnê de veguherandin rojiya mirinê. Bi biryara Koalîsyona Partiya Çep a Demokratîk, DSP, Partiya Tevgera Neteweperest, MHP, û Partiya Anavatan, ANAP, di 19 Kanûna 2000 de di bin navê Operasyona Vegera li Jiyanê de bi ser 20 girtîgehan de hat girtin. Girtiyan li dijî serdagirtinan li ber xwe da. Di êrîşa leşkeran de sîh girtiyan jiyana xwe ji dest da, bi sedan girtî jî birîndar bûn. Tevî ku 23 sal derbas bûn jî têkildarî qetilkirina girtiyan berpirsiyarek jî nehatiye cezakirin. Doza têkildarî girtîgeha Bayrampaşa ku 194 leşker jê tên darizandin didome. Danişînên malbatan jî berdewam in. Piştî vê operasyona bi xwîn li Tirkiyeyê girtîgehên tîpên F ketin dewrê. Bi vî awayî binpêkirinên mafan ên li girtîgehan zêdetir bûn û tecrîd zêdetir hat kûrkirin. Rêveberê Navenda Giştî ya Komeleya Hiqûqnasên Hemdem ÇHD Güçlü Sevimlî parêzeriya malbatan dike, destnîşan kir ku operasyona Vegera li Jiyanê operasyona komkujiyê bû û got, Armanca wê ew bû ku derbasî modela girtîgehên tîpa F bibin. Dema operasyon hate kirin, DSP, MHP û ANAP desthilat bûn. Wezîrê Karê Hundir Saadettin Tantan, Wezîrê Dadê Hikmet Samî Türk û Serokwezîr jî Bülent Ecevit bû. Sevimlî got, Di operasyonê de madeyên kîmyewî hatin bikaranîn. Em difikirin ku madeya fosfora spî bû. Piştî ku operasyon bi dawî bû, girtiyên siyasî û hikûmxwarî xistin girtîgehên tîpa F yên nû hatibûn vekirin. Parêzer Sevimlî da zanîn, modela girtîgeha tîpa F ya modeleke girtîgehê ya li ser bingeha tecrîdê ye û got, Dema em îro jî li rewşa girtîgehan dinêrin, Em vê dibînin. Sevimlî destnîşan kir ku derbarê pir hindik leşkerên ku di êrîşan de cih girtine doz hatine vekirin, yên derbarê wan de hatine vekirin jî dozên wan hatine betalkirin û got, Îro dozeke ku didome doza leşkerên di nav wan de leşkerên payebilind ên girêdayî Yekîneya Leşkeran a Operasyona Girtîgeha Bayrampaşayê hate kirine. Di çarçovaya dozê de gelek belgeyên girîng derketin holê. Parêzer Sevimlî destnîşan kir ku ev doz jî ber bi demboriyê ve diçe lê feydeyekî wiha yê van darizandinan çêbû, bi saya wan û saya dozan têkildarî komkujiya vegera li jiyanê gelek agahî û belge derketin holê. Ev belge yên girêdayî operasyonê, ferman û belgeyên hin fermandariyên cendirmeyan bûn, ev di warê eşkerekirina rastiya madî de girîng bû. Parêzer Sevîmlî got, Divê Saadetîn Tantan, Hîkmet Samî Turk û kesên din ên navê wan derbas bû ku di vê operasyona qetlîamê de xwedî berpirsyariyên hiqûqî ne, bêne darizandin û bi ser vekir, Em ê komkujiya ku ji re vegera li jiyanê tê gotin ji bîr nekin û nedin ji bîr kirin. HBDH'ê jî ragihand ku girtiyên şoreşger mîna doh îro jî li ber xwe didin û got ji berpirsyariyên me yên şoreşgerî ye ku vê îradeya şoreşgerî li qadan, li kolanan, li çiyê û li eniyan mezin bikin. Komîteya Rêveber a Tevgera Şoreşa Yekbûyî ya Gelan HBDH bi wesîleya salvegera komkujiya sala 2000î daxuyanî da. Hat ragihandin ku 28 şoreşger komkujiya 19 Kanûnê de bi rengekî hovane hatin qetilkirin. Ev êrîşa ku navê Vegera li Jiyanê lê hatibû kirin, di rastiyê de operasyona Tofanê bû. Êrîşek ji bo têkbirina hêviyên jiyana azad ên bindestan bû û wekî komkujiya herî mezin a girtîgehan derbasî nava dîroka bi xwîn a dewleta Tirk a komkujer û faşîst bû. Hovitiya li girtîgehan ya 12 Îlonê, komkujiya girtîgehan ya Amedê ya 1996 an û komkujiya 19 Kanûna 2000ê kiryarên heman mejiyê komkujer in. Yên ku vê mejiyê komkujiyê dimeşînin îro jî bi kiryarên tecrîdê, îşkence û komkujiyan didomînin. Îzolasyon û tecrîda li girtîgeha Îmraliyê asta herî bilind a vî mejiyê komkujiyê ye. Bi navê Tevgera Şoreşa Yekbûyî ya Gelan em şoreşên komkujiya 19 şoreşgerên komkujiya 19 Kanûnê carek din bi rêz û hurmet bi bîr tînin, em ê şopdarê têkoşîna wan bin û hesab ji komkujiyê bipirsin. Êrîşên Husiyan di encam de li Behra Sor koalîsyoneke ku ji deh welatan pêk tê hate avakirin. Wezîrê Parastina Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Lloyd Austin roja Duşemê daxuyanî da, got van demên dawiyê êrîşên bê serûber ên Husiyan ên li Yemenê zêde bûne, ev yek ji bo bazirganiya serbest gef e û li ser jiyana Keştîvanên bêguneh metirsiyeke mezin e û bi van êrîşan qanûnên navnetewî binpê dikin. Serkarê Pentagonê jî got ji ber vê yekê ez îro operasyona Prosperity Guardianê îlan dikim. Lloyd Austinê ragihand ku ji xeynî DYA'yê welatên wekî Fransa, Îngilîstan, Behreyn, Kanada, Îtalya, Hollanda, Norwêc, Spanya û Seyşel di nava vê koalîsyonê de cih digirin. Lloyd serdana Îsraîlê kir û piştî hevdîtina bi Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu û hevkarê wî Yoav Galan re bang li Îranê kiribû ku piştgiriyê nede operasyonên Husiyan yên li dijî keştiyên bazirganî. Husiyan berpirsyariya êrîşên nû yên li Behra Sor girtin ser xwe ku roja Duşemê du keştiyên girêdayî Îsraîlê hedef girtibûn. Husiyan jî daxuyanî da û ragihand ku wan bi balafirên behrî li dijî du keştiyên girêdayî Îsraîlê operasyona leşkerî pêk anîne. Xwediyê keştiya Norwêcî ya bi navê MT Swan Atlantic jî ragihand ku tankêr ji aliyê cismekî nediyar ve hatiye hedefgirtin. Piştî êrîşan dêwên deryavaniyan derbasbûna ji tangava Bab el Mendebê rawestandin ku nîvgirava Erebistanê ji Afrîkayê vediqetîne û 40% bazirganiya cîhanê di vir re derbas dibe. Behra Sor wekî otoriya otorêya behrê ye ku Behra Spî bi Okyanûsa Hindî ve girê dide û bi vî awayî Ewropayê bi Asyayê ve girê dide, her sal nêzî 20,000 keştî di kanala Suwêşê re derbas dibin. Belê ku danîja bi nûçeya dawî ya rojnameyên erebî mêvan nûçeyên xwe nîvro biqedînin. Rojnameyên erebî gotin hevrikên Sedir di hilbijartinan de nebûna wî ji xwe re bi kar tînin. Rojnameyên erebî vê sibê derbarê hilbijartinên Iraqê aloziya li ser sînorên Lubnanê û li Deryaya Sor nivîsandin. Girêdayî rewşa Iraqê rojnameyê El Ereb di nûçeya xwe de diyar kir ku li Iraqê duşemê hilbijartinên meclîsên parêzgehan bi beşdariyeke çalak a hêzên siyasî yên mezin û hegemon li dar ketin. Nemaze partî û komên şîî ku li gel tunebûna tevgera El Sedir ber bi firehkirina hegemonyayên xwe ve diçin. Li gorî çavdêran Muqteda El Sedir bi boykotkirina hilbijartinên xwe cih şaşiyeke stratejîk kiriye û dibe di encamê de ji vê zêdetir were paşguhkirin. Li beramberî wê hevrikên wî yên şîî xurttir dibin. Derbarê geşedanên li Lubnanê de rojnameya Şerq El Ewsat nûçeyek parve kir. Di nûçeyê de ku çavkaniya xwe spartiye hin raporên Amerîkayî hatiye gotin Îsraîlê ji DYA'yê xwestiye Hîzbullah derdora şeş kîlometreyan ji sînorên Lubnanê dûr bikeve. Ev daxwaz ji bo rêgirtina li pêşiya aloziyên li ser sînor wekî beşeke lihevkirina dîplomatîk li gel Lubnanê bi nav kiriye. Li gorî rojnameyê Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu û Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Yoav Galan Wezîrê Parastinê yê Amerîka Lloyd Austin agahdar kiriye ku Îsraîl ji ber rewşa ewlehiya li ser sînorên Lubnanê qebûl nake bi hezaran welatiyên wê koçber bikin. Tora El Hurra jî têkildarî rewşa li Derya Sor nûçeyê da. Di nûçeyê de destnîşan kir ku di encama êrîşên Husiyan ên li dijî keştiyên li Derya Sor de bazirganiya deryayî rawestiyaye, şîrket neçar mane rêyên.